Li Tirkiye de heyema ku operasyonên leşkerî li dijî PKK didomin û amadekariya operasyoneke bû ser Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye ve tê kirin, hevserokê beriyê HDP Selahattin Demirtaş ku ev nêzî 6 salan di girtîgehê de ye, beriya rojnameyên Tirkiye ragihand ku ti pêwendiya HDP bi PKK re nîne û ev dixwazin PKK çekan li hemberî Tirkiye bi tewahî bêdeng bikin. Li gel wê yekî hefteya borî jî Demirtaş bang li HDP kiribû, xwe ji gel Tirkiye re baş bi defam kirin. Li gorî beşek pisporên siyaseta navxweyî, ev peyamên Demirtaş ji bo tevahiya civaka Tirkiye, taybetî jî bo 6 partiyên muxalefetê ye. Tüm Türkiye'ye bir mesaj. Ev daxuyaniyên Demirtaşî ji bo tevahiya Tirkiye, ji bo HDP heta ji bo 6 partiyên opozisyonê peyameke ku dibêje em partiyeke Tirkiyeyî ne. Daxwaza bêdengkirina çekan, banga ji bo siyaseta Kurd peyamên biqîmetin. Ger hikûmet jî bersiveke erênî bide van daxuyaniyan, dê rûdanên erênî pêk werin. Lê di nava aloziyên heyî de dê çek çawa bên bêdeng kirin, ew yek divê were nîqaş kirin. Siyasetmedarê Kurd Neviyê Şêx Saîdê Pîranê Diyadîn Firat jî dibêje HDP siyaseteke legal dikin û dikare ji PKK re daxwaza bêdengkirina çekan bikin û PKK jî di nav xwe de vê mijareyê dinirxîne. Siyaseta xwe di zemînekî legal da dimeşîne. Îcar dikare ji PKK re bibêje heyran ev bi silahan tiştekî bi destê me neket ev 100 sala 21 da karûnbarên însanî û vicdanî axlaqî mirovahî ancak bi qisedanî û diyalogê hevdîtinê mümkün e çareser be. Mümkün e PKK jî viyan di nav xwe da ji xwe yani car caran münaqeşe dike, münazere jî dike yani. PKK ji xwe yani naxwaze bi silah şer bike. Li gel daxuyaniyên Demirtaş hevserokê HDP Mithat Sancar jî piştî nûkirina rêveberiya partiya xwe ragihand ku ev di çarçoveyê yasayên Tirkiye de kar dikin û tu pêwendiya wan bi PKK û rêxistineke din ranîne. û Sancar dibêje ji bo çareseriya demokratîk û yekîtiya Tirkiye meşa ku danê pêşiya xwe bi biryarî didomînin. Vural êrişmiş, Kurdistan 24, Ankara.